Şeş heftê Kanûnê wê li bajarê Stenbolê yê Tirkiyê ji hêla dem Partiyê ve Konferansa Aştî û Civaka Demokratîk a Navneteweyî were lidarxistin. Cîgirê Hevserokên Giştî yên dem Partiyê Tayyîp Temel got, ew li bendê ne Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed jî beşdarî konferansê bibe. Cîgirê Hevserokên Giştî yê dem Partiyê Tayyîp Temel derbarê konferansê de axivî û got, Em bi vê konferansa şeş heftê kanûnê dixwazin hinek mijarên di vê pêvajoyê de bi awayekî eşkere bê nîqaşkirin. Tayyîp Temel diyar kir, amadekariyên konferansê berdewam dikin û diyar kir, peyama Rêber Apo jî wê ji aliyê Weysî Aktaş ve bê xwendin. Tayyîp Temel da zanîn ew di nava hewldan û xebatê de ne ji bo ku Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê Îlham Ehmed jî beşdarî konferansê bibe. Tê payîn ji Kurdistan, Tirkiye û gelek welatên cîhanê kesayetên navdar beşdarî konferansê bibin.